Bismillahirrahmanirrahim. Keçik no. Gelî keçika. Ez ê şîretekê li we bikim guhê xwe bidinê de. Heke hûn dixwazin bimênin nezewicî, hûn dereng bizewicin. Hûn mêr nekin. Hûn di mala bavê xwe de bimênin, şîreta min li guhê xwe kin. Ê ku hat we xwest zêra zehf bixwazin. Şeş bazina, heşt bazina, deh bazina, metre û nîv zincîr zehf bixwazin. Kêmî pênca ji xwe nexwazin. Û ji xeynî êdî dê û bavê we jî bira û xwehê we û xaltîk û metkê we jî bila nextê ji xwe re bixwazin. Gelek nextê bixwazin. Ava hingî ji xwe di wî wextê zêrê biha de ku zêr jî biha bûya hûn ê gihine mirada xwe, hûn ê mêne nezewicî. Hûn jî û xort jî hûn ê ji wê sineta Pêxember aleyhîsselatu weselam hûn ê mehrûm mênin. Na gidî vê şîretê nekine serê xwe de. Ev ne tu gotin ev ne tu şîret e. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê zewaca herî bi xêr û bereket ya ku mesrefa wê hindik bê. Êdî gelî keçika xwe jî û kurika jî nekine guneh de. Vê sineta Pêxember aleyhîsselatu weselam pêk bênin. Hesanî bikin, rehet bikin. Dê û bavê we ji xwe bila tiştekî nexwazê. Ev ya ev next heram e. Ha halo bacanekê jî dendikê jî bixwazê heram e, guneh e. Ev next heram e. Qebûl nekin. Û ji şexsê xwe re erê her çiqe heqê we heye ku hûn gelekî bixwazin lê dema ku zêdê qeweta kurik bê eva hûn jî û ew jî zilam jî wê mêne nezewicî. Ha hûn karin halo qewl bikin şert bikin bi heyra Qeweta niha niha qeweta te bi du bazina bi sê bazina dikeve. Niha du bazin sê bazinê min bêne teslîmî min bike. Pênc bazinê dî jî bi deyn. Peyra. Kengî derfet û îmkanat çêbûn Allah Teala destferehî bi ser me de şiyan. Pênc bazinê min dî jî li te. Ev yê got ber mehrê de. Hûn karin wilo jî bikin. Na wala hûn ê bila heşt bazinê me deh bazinê me bila niha teslîm bikin û mal raxistî û nizam çiqa gustîl û zincîr ava hingî ji xwe di vî wextê ku zêr biha bûne heta deh sala 20 sala jî bişuxulê vî pereyê nikarê bi dest bêxî. Herê bi deyn bikê jî bi deyn bênê jî Ê piştî zewacê bi heyvekê deh heyva divê ku herê şixul û wan deyna pêk bênê. Ê ava êdî hingî hûn mêr nabînin, bazinê we destê we de lê mêrê we li şixulê dinyayê. Heyra bila barê we sivik bê û mêrê we direx we de bê. Ma ne çêtir e gelî keçika. Êdî Vê gotina min têxine serê xwe de gelî keçika. Kurik jî û keçik jî. Ku hatine wextê balixbûnê, hatine wextê zewacê bila ji xwe re bizewicin. Gelî dê û bava. Tiştekî ji xwe re nexwazin. Ev ya heram a, ev ya guneh a. Û evê ku heta niha next xwarin, herin nexta wan vegerên hêwin li dinyayê. Zêr û pere, zêr û zîv û mal û mulk feyde didê. Hûn karin xwe ji wî gunî xilas bikin. Wa erdê xelkê di ber nextê de westandiye erdê wa li wa vegerênin. Wa rezê xelkê di ber nextê de we ji wastandiye li wa vegerênin. We zêr û bazin û pere we ji wa xwestiye we ji wa standiye herin li wa vegerênin. Siba roja qiyametê Zêr û zîv feyde nake. Û nikarin bê wala ey filan kesê got min pere ji te standibû di ber nexta keça xwe de ha ji te re zêr. Hûn dinyayê tije zêr jî hûn li wa vegerênin feyde nake. Malekî heram a. Ya hûn ê herin çar bazina, pênc bazina, şeş bazina hûn ê ji xwe re xwazin ey dê û bav no. Ev ya heram a, ev ya guneh a. Herin zêrkê wa, perekê wa yê nextê li wa vegerênin. Go ne bi riza wa bê ha werşîkek tir jî hûn ji wa bistênin heram e guneh e. Û ti kes bi riza xwe nadê jî malê nextê. Ti kes bi riza xwe nadê. Ew ê go bi riza xwe didê jî darawa dikê virra dikê. Mecbûrî ya. Mecbûr didê. Ey dibê wala zanê go Hûn nadinê de. Zanê ku hûn keça xwe nadinê de, êdî dibe bila xweş li we helal be. Na wana ne helal e. Ew bê helal e jî ne helal e. Heram e. Fêm û gelê dê bava. Keçikê xwe di mal de nehêlin. Nekevine ber gunhê wa de. Keçikê xwe zû bizewicênin. Yek hat keça we xwest. Got we dîtî dîndar e. Exlaq û tebîetê wî qenc û xweş e. Ti exlaqê wî pîs weke çixarê, weke esrar, eroîn, pîsîtî, qehwe, fehşatî, çetelî li dora wî kurkî tune bê. Keça xwe bidinê de. Nebê wela qedra wî tune, nebê wela yî feqîr e, nebê wela xaniyê wî tune ye. Keça xwe bidinê de bizewicênin. Zewacê de bereket heye. Keça we jî ji wî gunihî xilas dibe, nakevine guneh de, nakevine heramiya de û ew kurik jî nakeve guneha de. Zewac sineta Pêxember aleyhissalatu vesselam a. Divê ku em barê zewacê em sivik bikin. Bên di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.